Êvar baş, guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Efrînê ye, endezyar Berferîn Kirat. Berferîn xwe di vê dîmenê de dide nasîn, em bi hev re guhdar û temaşeyê wê bin. Dem baş, navê min Berfrîne Kirat, ez ji bajarê Efrînê me ji gundî Koxrê. Di salê 2002 de ji ber şerê Sûriyeyê min xwendinê xwe endezyariya komputerê li Zanîngeha Helebê min bardo û ez hatim Almanya. Li Almanya gerek destpêk ez fêrî zimanê Almanî bûma. Piştî min ziman xelas kir 2005 min dest bi xwendina xwe kir dîsa endezyariya komputerê li Zanîngeha Münsterê. 2008 min xwendin xelas kir û min Bachelor of Science stand û piştî wê hemû min dest bi master kir dîsa li Zanîngeha Münsterê. Û her sal di meha Oktoberê de min Master of Science jî stand û spas. Dema te xweş be Berfirîn, pîroz be bawername û serkeftina te, bi hêviya serkeftinên din. Dem baş, spas. Spas. Di destpêkê de em dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin, qonaxên herî giring û balkêş di jiyana we de çi bû? Ez Berfrîn im, ez ji bajarê Efrînê me. 2008 min bekalorya stand. Piştî wê min dest bi endezyariya komputerê kir. 2000 û heya 2002 min xwend li Zanîngehê Helebê. Piştî piştî wê ez piştî şerê Sûriyê ez çûm Almanya û min xwendina xwe berdewam kir û li Zanîngehê Münsterê û min Bachelor of Science stand û Master jî. Belê berê ku em herin Almanya ji ber çi te xwendina xwe ya zanîngehê neqedand? Ji ber şerê Sûriyê bû. Her roj ez 2002 derketim. Bes dema pir pir şer nemekin bî lê bes li zanîngeha Helebê pir şer hebî û pir meş hebî û Min nikarî xwendin di wê zarfê de temam bikira û ji ber wê yekê min qerar stand û ez derketim Almanya. 2012 te berê xwe daye Almanya, te berê xwe da koçberiyê. Destpêka tevlîbûna we civaka Almanî de, wek keçek Kurd rola wê di wê civakê çawa bû? Wela pir zor bî. Xewnê min bî tim ez zanîngehê xwe li Sûriyê berdewam bikim û xilas bikim. Lê dewama dema ez hatim Almanya ê tev zor bî zimanê Almanî fêrî zimanê Almanî bibim û pir zor bî yanê yek ji wana jî kulturê vir ne wek kulturê cem e Sûriyê bî. Pir zor bî tu hevalên xwe çêkê tu bi xelkê Almanî Almanî re tu bidê bistînê. Bes ew tişta jî lê bî bes demekê pir pir dirêj xwest heya kî tişt bî. Belê. Wek keçek Kurd, xwendekar, koçber çi zehmetî hatin pêşiya te û kî alîkariya te kir? Zehmetî tewî Tevî mezin ziman bû. Belê. Û bes yanê tiştî xweş bî ina hinê ji xelkê Elman pir hebûn vekirî bûn. Ka elimî elimî ina xelkê xerîb bibînin fe pir ma re ina. Hevalên min li Zanîngehê Münsterê hebûn, me re pir alîkarî kirin. Diyalîzê me da û ji ber wê yekê yanî min karî xwendinê xwe jî ser bikira. Belê. Sedem çi bûn ku te berê xwe da karê xwebexş ê tetewuî? Karê te çawa bû? Ez ez dixwe ez bi Alman re min da stand ez min ji wana tiştê ez pir ji wana elimîm na yek gerek herê vê pere yek konê kar bike û di ji bo civatê Almana jî kar bike. Ji ber wê yekê min wê dema jinkek Alman nas kir. Wê pêş min kir emel tetewuî di mecelê îstîdamê de di Almanî de vê divê Nachhaltigkeit ku komelê me heye navê xwe Münster Nachhaltig û em xelkin wekî te digerin ku dikanê bi me re kar bike û di mecelê IT de. Belê. Û ji ber wê yekê min yanê li wan re rûnişt û min yanê pir me hez kir wê mesela ku ez kanibim na na yek kar bike ne ji bo bes pera tu kar dike ji bo însanetiyê tu ji bo civatê civatê Almanya jî tu dikê. Belê ev Û tu çand sûre Belê. Ev çand Tu sal tu ew vî karî xweş dike dide. Berfirîn? 23 sal ez kar dikim bi wan re. Bes hi sal hîn ez hîn ev bi wan re me. Lê bes berî vê şeş ma ez tişkê min kêm kir leno ez bi rîselê master mijûl bîm. Fe niha ez dîsa bi wan re dîsa vegerîm û ez dîsa kar dikim. Belê. We berê xwe dabû xwendina beşekî bawerim zehmet e ew endezyariya agahiyên komputerê we çima ev beş hilbijart, Hendeset Elmalumatiyê? Niha destpêkê ez hatim Almanya min got ina xewna min û biçûk ez min Saydalê bixwenda lê bes doxê min dest pê kir min dî ina Min xwest wêne ez feslekî biceribînim. Fedoxê min ceriband epê hesîm na na yanê ez pir ji riyadiyatê hez dikim. Piştî wê min dî na ez hendese ez endezyarê komputerê bikim. Tiştên bi riyadiyato pir girêdaye. Fe û ez riyadiyato pir mekinim û ji ber wê yekê min hez kir na na derê îbdaa heye ekonom tiştekî xweş bikim. Ji ber wê yekê min xwest endezyarî komputerê bikim û ji pêşa roj re ev ev îxtîsasa ez dibînim pir rind e. Belê. Te xwendina. Û tiştî. Belê, fermok. Ji ber û min tim didît ina civatê Almanya mişkila xwe heye ina keçik di vê mecalê de pir hindik e. Fe ji ber wê yekê ino min xwest ez vê endezyarê bikim dîsa ino ka ededê keçika di vir de hindik in ez yanî tehedîk pir mezin bî ji min re ke ez vê îxtîsasê bixwînim. Belê, te ev xwendin li Sûrî kirbû, endezyariya agahiyên komputerê, hendeset el-malumatiyê, te berê xwe da Almanya te Dîsa ev xwendin berdewam kir. Çi cudahî ferq di navbera her du xwendinê te heye? Serahete yanî ez dibînim yanî xwendina Sûriyê jî bê hew jî baş bû. Lê bes li vi derê tu proje yanî tu ser meşerî'no dişixilê wê meşerî'no Tişkê bi emelî ro yanî bi waqe ro pirtir e. Fe bes li vir jî yanî li li Sûriyê pênc sal bî li vir sê sal in. Lê bes li vir pir mukesef bî. Pir zehmet bû. Bes ke ez ez dibînim ino endezyara komputerê li Sûriyê jî baş bû û li vir jî baş e. Belê. Em ê hinekî li ser navarok û mijara nameya te ya masterê biaxivin. Li ser çi bû? Li ser ez gerek belkî min erebî hewl dim bi xwe ino tehlîlê wênayên tibbî. Ji nexweşîkê ê çava wê nexweşiya tesnîf dibe di du sinf de ino jê ritib heye û jê cef heye. Fabrîkê wê wêneyno ê tibî me birêkê xewerzmiyê zeka sinayî konî tesnîf kiro wê nexweşiya. Fe bi xwe behs ilmî bû û min kanî şebekak esbûnî bi xwe modelek dînaba, wê modela kanê tesnîf ke birêkê wê siretna. Belê. Serkeftin ji bo te Berfrîn em ê navberekê biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvana xeleka me endezyar Berfirîn Kirat ku ji Elmanyayê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Berferîn. Spas. Spas. Piştî vê serkeftina te gelo hûn berê xwe didin çi zanîngehê ku hûn lê bibin mamoste yan hûn ê berê xwe bidin dektoraya xwe hûn berdewam bikin xwendina xwe ya dektoraya? Ew ew jî yanê pirsê min bîtim. Piştî min master xilas kir min got ez doktora çêkim lê ez herim kar bikim. Min piştî ez profesorê xwe re rûniştim. Wî ji min re şerh kir ku çi ferq heye mabîne ez doktora çêkim li Almanya û çi ge ez herim kar bikim. Belê. Zanîngehê Münsterê me yanî mero pir dielime lê bes hemû tişt nazarî ye. Ji ber wê yekê min got na ez dixwazim Zanînbînê xwe yanî xibretê xwe û emelî mekim bikim. Fe min qerar da ina ez kar bikim û ji ber wê yekê min niha kar gerê û niha karekê min dîye software developer û wekî mubermec dişixile. Fe ez ê ez dibêjim ez ê herim kar bikim ji bo destpêkê ez xibretê xwe emelî mekim bikim. Û mumkin e piştî wê ez dîsa bifikirim ke ez doktora çêkim. Baş e. Gelo tu yekemîn keça Rojavayê Kurdistanê ye ku ev beş xwendiye û bawernameya bilind wergirtiye? Fêm nekir. Gelo tu yekemîn keça Rojavayê Kurdistanê ku ev bawername wergirtiye? Bawernameya master di hendesa malûmatî de. Min fêm nekir bernawa çi ye? Şehada master, tu yekemîn keçike ku vê şehadê distîne? Na ez ê tevsir bibim. Berfirîn, Dibêjim, got, tu yekemîn keçik Kurd ji Rojavayê Kurdistanê vê şehada master di endezyareya agahiyên komputerê distîne, bi dest dixîne? Ez wele nizanim lê bes ez bawer dikim pir kebin ku master birbin. A hevalên min henin li vir Elmanya jî masterê xwe Hevalê te Kurd in yan Elman in? Kurd in. Kurd in. Baş. Kurd henin. Çi hestê ten wek keçek Kurd ev serkeftin bi dest xistiye? Ew dengî te ew. Çi hestê ten wek keçek Kurd ev serkeftin bi dest xistiye? Çi şiûrê te ye? Şuurê min ew şuurekî pir xweş e gi xewna min berî vê dema ez hatim Almanya ez pir yanî yek şek vê çêdibe na zirûf pir çetin bî te xwendin berdo û şuurekî pir xweş e niha ina min kanî vê sala da xwendinê xwe xelas kira û master bistanda. Destpêkê min digot ez ê bachelor bibim û ez temam nakim. Belê. Lê piştî min master jî temam kir, min konî ya pê bihesim ino rastî mero konî her tiştekî bike dema mero dixwaze. Ez pir ji xwe razî mim û û şorî min pir pir baş e. Serkeftin ji bo te. Ji xwendina we em ê biçin û behsa hevjînê we bikin. Wekî serkeftirîn xwendekarekî koçber ji aliyê rêxistinek Holandî ve hat hilbijartin. Em li ser vê mijarê jî biaxivin. Pişmerge? Belê. Pişmerge zilamê min e. Ew jî 2008 caîze Afdal Talib Lece li Holanda stand ji Nizamê UAF. Ji ber ku ew xwendina xwe pir bi imtiyaz xilas kir. Bi ruxmî ruxmî ino dê bavê xwe li Efrînê bîn. Şerê Efrîn dest pê kiribî dema texerucê wî bî û texerucê min bî jî wê dema Ji ber wê yekê û ew karê xwe jî li civatê Holenda pir fe wê çana terşîh bî û caîza wî stand. Ji bo karê wîna yan ji bo xwendina wîna hat hilbijartin wek serkeftirîn koçber? Ew ji ber xwendina xwe pir baş bû û û pir kar kirî li civatê Holendî. Belê, serkeftin ji bo te û ji bo Pêşmerge. Projeyên berferîn wê di pêşerojê de çi bin? Pêşerojê ez ez pir dixwazim li xibretê xwe emelî mekim bikim û ez kanibim projectekî çêkim ke fêde li miletê me bibe, li li min bibe, li hemû kes bibe û Erê tiştî ez tiştî hemû tiştên ez zanim ji xwendinê de ji kar de kanibim xiz xizmetê miletê xwe de kanibim bikim. Belê, projeyên we bi hevdu re henin tu û hevjînê xwe? Fêm nake qisma xwe. Tu projeyên we bi hevdu re henin tu û hevjînê xwe pêşmerge? Niha na. Bes ew pişmerge projectê xwe tim heye xewnek xwe heye ina platformekê çêke wekî mîna Spotify be bes ji bo stranê kurdî be. Hemû kes kanibin ji bo no cîlî ece kanibe wê hemû Ji bo li cilê ece kanibe stranên kurdî bi guhdarî stranên kurdî bike û û bero no kanibin zimanê kurdî jî biaxivin. Ez o ew bim jî fêrî zimanê kurdî jî bibim. Ji bo keç, xort, jinên kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Ez ez dibêjim her kesî ro ez pir dixwazim keçit kurd têkevin mecelê IT û yanê tê bîra me ez salê silav ketim zanîngehê Münsterê ez keçit tev yek ez kes kurd tune bî li xwendinê min. Ew tişta ji min re ino pir min yanî ez diqeherîm ji ber wê. Lê bes berî vê feslê dawiyê profesorê me ez erifandim keçikekê ji Qamişloyê hew jî. Min dît wê ino keçikek kurd heye dixwaze endezyariyê kompûterê bike ez pir kêfxweş bîm. Ez dixwazim hemû keç keç bifikirin ino IT ne ji bes ji mêra re ye, ji jina re ye jî. Kanin xwe pêş xin û kanin. pir tiştin xweş bikin û ez dixwazim jî bibe ji her kesî re ino xwendinê wîn jê hez dikim bikin. Ne mesela bavê min tim dixwest ez doxtor bim lê bes na min didî na endezyar ji min re bêtir e lê ez ji riyadiyatê hez dikim fe min hez kir endezyarê bixwînim û û xweş e mero bixwînê leno mero pêş dikeve û mero civatê xwe jî li xelkê gî dimîne lê bes dîsa mumkin e di kar jî di kar de jî tu pêş kevê di kar de tu ser bilind bibe erê fe ez yanî ez dibînim ina hemû tişt tu bike bike tiştî tu jê hez dike bi hemû tişt li Ewropa mero konê bi ser kevê. Baş e. Û xweş jî hemû her derekê yek kurd hebe û konibe ser kevê û nusretek xweş bide ser kurda û ser ser lacîno. Baş e. Vegera welat bala we heye? Wela ez û pişmerge em pir em yenê tim dibêjin em xwestka vegerin Efrînê. Efrîn veger em pir dixwazin vegerin ke em karibin îşkî li wir bikin. Lê em zanin niha welat ji giya pirtir hacetê me ye. Fe ez pir hez dikim û dixwazim vegerim Efrînê. Belê. Gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin? Zor spas spas ji te re te hişt ez nîvanê te bim ku min tecrûbeya xwe bi derê kanî perwa bikim pir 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 spas. Gelek spas ji bo te Berfrîn ku îro tu bû mêvana me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Saet xweş. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim Endezyar Berfrîn Kirat ku ji Elmanyayê me re bû. Heta carek din, çarşemek din dimînin kêf û xweşî.